Îro ji aliyê Platforma Jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ve wê daxuyaniyek were dayîn ji bo ragihandina kampanya ji bo alîkariya jinên ku li ber ava Sûriyeyê. Ji xwe ev daxuyanî wê di saet duwazdan de îro li lîstgeha 12 Adarê were dayîn bi beşdarbûna bi sedan ji jinên Saziya Nêvêberiya Xweser, Meclisa Jina Sûrî, Rêxistina Sara, Kongra Star û hemû jinên ku di saziyê civaka sivîl de jî wê beşdarî nava kampanyê bibin. Ji xwe ev kampanî wê şeş rojan li vê derê dewam bike. Ji xwe anha li vê derê jin kom bûne ji bo ku saet duwazdan de ev daxuyanî were dayîn. Ji xwe ev daxuyanî gelek naveroka wê em dixwazin bêhtir nas bikin bê ka bi çi awayî be. Anha jî li gel min Emîna Umer endama Minesixiya Jin ya Meclisa Jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li gel min e. Ez dixwazim bêhtir naveroka vê kampanyê jê nas bikim. Dema te baş be birêz. Dem baş. Îro we hûn ê di vê derê di saet duwazdan de daxuyaniyekê bidin. Gelo naveroka vê daxuyaniyê wê bi çi awayî be? Ev min bêjin ev kampanî wê çend rojan be, wê bi çi awayî be, wê li kû derê û kû derê ev kampanî were belavkirin? Dem baş careke dî. Ji xwe ev kampanya weke te gotî ji îro dest pê dike heta 29 meha Adarê bi dawî dibe. Çend çalakî tê de hene rastî jî bi tevlîbûna hemû jin û rêxistinên û tevgerê jinan ya Bakur û Rojhilatê Sûrî ev kampanî wê ê derxistin. Rastî jî ji bo ku piştgiriya jinên yê li sahilê Sûrî yê ku rasterastî qetil'amê bûne û ew întîhakatê gelekî em bêjin tûj ser we hatine kirin ev îro ev kampanî derdikeve. Ji xwe naveroka daxuyaniya me jî ser esasê ku ev sê mihê dawî yê ku tiştê ku li Sûrî qewimî ser rewşa siyasî helwişandina rejîmê. Yanî ji xwe weke tê xuyakirin alîkariya ku ji Bakur û Rojhilatê Sûrî çû sahilê Sûrî hem jî yê alîkariya jinan jî bi taybet di nav de hebû. Em ser mafê jinan em ditirsin ku jin mafê xwe winda bike di vê dema îro de. Ji lo me îro ev kampanya me taybetî ji bo piştgiriya jinên sahil e. Hem jî ji bo ku ev qetil'ama ku li ser jinan çêdibe û bi giştî jî qetil'ama ku li ser gelê me yê em bêjin ji taîfa elewî ku li sahilê Sûrî çêdibe weke jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî em helwesta xwe diyar dikin.